Niha diçine kampa Dara Şikranê. Derhêner e, saman e, kameraman in. Diçin programeke e, meydanî çêdikin li ser e, xelkê kampê ku kampeke Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê çawa xwe ji vê vîrusa korona diparêzin. Armanca me ji çêkirina vê programê ew e ku em bizanibin xelkên me ku li kampa Dara Şikranê dimînin çawa xwe ji vê vîrusê diparêzin yanî zorê dixwazim bizanibin ka tedbîrên wan çi ne, çi tedbîr standine, îdara kampê çi tedbîr standine, xelk bi xwe çawa xwe ji wê vîrusê diparêze. Vê sibê zû em ji xew rabûne kesek ranezaye. Birê em çavê wan de jî diyar e. Hemû maske ne. Maska min jî heye lê maska di çente de ye. Lepik jî destê me de ne. Ka lepikê we? Destkêş? Destkêştan baş e. Bravo. Hemû destkêş. Yek ji me bê destkêş û bê maske derbasî nava Rûdawê nabe. Baş e. Çaverêyî programê bin. Programeke gelekî ciwan ji we re çêdikin. Hewa jî gelek xweş e bibînin. Bahar e. Em li ser rê ne. Rêya di navbera Hewlêr û Dara Şikranê de. Niha bi xatirê we. Kampa Darê Şikranê ji nêzîkî 13,000 Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê pêk tê ku ji ber şerê li Sûriyê û şerê li Rojavayê Kurdistanê koçber bûne li vê kampê hatine bicîkirin. Hûn dibînin ev destkêş li vê derê soranî jê re dibêjin lepik em jê re dibêjin. Kesên ku lepikê wan tune bin ez êdî lepikan li wan belav bikim weke tedbîreke baş e ji bo ku tu rû bi rûyî vîrusa korona bibî. Derbasî kampê dibim niha lê heta ku neyêm kontrol kirin yanî dereceya herareta min wê bigire nabe derbasî kampê bibim. Îcar hêvî dikim ku selamet bin çawa başî. Em nikarin destî bidin hev ji ber vê koronayê dî hatiye qedexekirin. Texmîn dikî çiqas derkevim? İnşallah selamet de. Yani 32, 3, 4, 5, 35, 6. 35, 6 ka temaşe bike. 34.6 Sax selîm im bidî vê nexweşî neketine. Destê we sax be. Zor zor spas. û hêvî dikim hemû tişt bi dilê we be. Gelek spas. Em ê biçin Asayîşa kampê tedbîrên gelekî baş standine bi rastî destê wan sax be. Nabe kes ji kampê derkeve bê îzin eger ne tiştekî gelekî taybet be. Nabe kesek derbasî nava kampê bibe ew jî tedbîreke gelekî baş e. Yanî ev kampa Dara Şekiranê dikarim bibêjim bi xwe karantîneke mezin e. Yanî hesab bikin nêzîkî 13,000 însan li vê derê dimînin. Pêwendiyên wan bi derve re tune, pêwendiyên wan bi derve re Qute ev jî baştirîn tedbîr e li hemberî vîrusa korona. Gerek lepika têxî destê xwe binêre, bixe destê xwe û bê gore negerin. Were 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 zarokê we bira bê gore dernekevin derve. Tu gereke goran bixî nigê xwe. Baş e. Tu rojê çend caran destê xwe dişoyî? Rojê çend caran destê xwe dişoyî? Rojê pênc caran. Pênc caran destê xwe dişûyî? Bravo. Bi çi dişûyî? Bi sabûnê? A. Baş bişo ha. A. Baş baş bişo. Aferin. Gorî xwe jî bixe nigê xwe. Şer neke. Kamîrê binêre. Binê alvê kamîrê binêre. Zaroka re tiştekî bêje. Bêje destê xwe bişo. Çend caran? Pênc caran bi kêmanî destê xwe bişo. Pênc caran destê xwe bişonin. Rûyê xwe bişodin, nigê xwe bişonin, nigê xwe jî. Û di medresê de jî zîrek bin. Medresê de jî gelekî zîrek bû. Baş e? Baş. Aferin. Navê te çi ye navê te? Navim Rehîm. Rehîm e tu weke sîniyanî Rehîm. Binê kal vê kamîrê binêre. Tu weke sîniyanî ha. Rehîm çend salî? He? Çend salî? Pênc salî. Bravo tu ji ku derê? Ez ji Robarê me. Robarê ha, tu jî hatine Robarê. Rehîm tu jî tu jî bêgore yî. Ê tu gerek goran bixî nigê xwe. Nabe tu bêgore bî. Tu destê xwe dişoyî? Gerek baş bişoyî ha. Binêre ev jî Sabûnê çû. bi sabûnê dişo. Bravo ji te re. Were ji te re. Ev jî lepik in. Bixe destê xwe. Niha bixe destê xwe. Niha a niha a niha. Evana hemû zarok dorê me kom bûne. Piranî bê piranî bê gore ne. Di vê demê de di vê demê de hêviya min ji bav û dayikên zarokan ew e, ji malbatên wan hêviya min ew e ku zarokên xwe di vê demê de gelekî baş biparêzin. Bê gore bira dernekevin derve. Gore jî hûn zanin yanî pêxas eger derkevî derve bigerî dikare zerar jê çêbibe. Kam biçin nava kampê. Gu ez naxwazim, gu ez naxwazim di kamerê de ba. Na, cigare tu çend cigare vedixwî rojê? Wallah rojê sê çar yanî pakêtekê vexwim. Pakêtek pir e, cigare hîdî hîdî dev jê ber. Sûretê me bigire. De ka de bine, niha tu zanî vîrosa korona çi ye? Erê wallah zanî. Kesekî ji te re negotî divê lazim e tu lepikan bixî destê xwe. Ê te çima tu lepik tune ne? Ê çima naxî destê xwe? Malê hişt. Ha lepikê xwe li malê hişt. Lepik ne ji bo ku tu li malê bihêlî. Lepik ji bo ku tu bixî destê xwe. Lepikan têxe destê xwe. Kê lepikê wan tune ne werin ez bidim we. Werin. Werin. Roj destê xwe hûn Binêre xistî destê xwe haşte re. Bravo. Ev jî. Ev jî. Hemû. Bixin ne neherin mal ve neşêrin. Bixin destê xwe. Baş e. Hûn çawa xwe hûn çawa çi çawa xwe ji vîrosa korona diparêzin? Ka ji min re bêjin. Tu çawa xwe jê diparêzî? Ka ji min re bêj tu çawa xwe jê Lazim em diparêzî? paqij bim her deqe em sê xwe bişon em nayên gemar sê me hebe lazim em xwe miqate bin ji mala xwe dernekevin. Ha, hûn Rûdawê jî temaşe dikin? Eh. Hemû Rûdawê temaşe dikin. Herol. Herolê temaşe dikin. Te wekî din kê lepkê wan tune were ji te re. Bravo. Kî ma were evî zarokê biçûk jî bigire. Mezin el destê te lê tiştek nabe. M high medium. Kî ma ê çima tune ne? Çima lepkê we tune ne? Evaya Wallah li vir qut bûn nemane gelekî nizanim. Aha. Ya tune ne belkî İşte re. ne ew ne kemame. Baş e. Ê ji we re tê talîmatan didin we hûn çawa xwe ji xwe ji ew ê biparêzin? Dernakevin derve? Na em nikarin derkevin ji derve bi rastî hem ji bo me jî û hem ji bo xeynî me jî yanî. Yanî em ara derkevin yek ji me nexweş be wê geleka pê bixîne. Ma baştir in ew tişt merol malê rûniştî. Li vê derê bi xwe kamp jî gelekî qerbelix e. Hejmareke mezin di kampê de ye. Eger dan û standina derve çêbe, xetereke mezin li ser kampê çêdike. Be tekîd wa ye. Mam çawa tu xwe ji vê vê ne ewê diparêzî? Tu zanî korona. Xebera te ji korona heye? Erê erê xebera me jî destê xwe dişûyim haş xwe heye ev e. İctimai welev tune. Ti nexweşî li te tune ne? Elhamdülillah. Elhamdülillah ti nexweşî lê tune ne. Destê xwe baş dişûyî. Destê xwe dişûyim. Her her pêncan ferz dikim. Ama aram destê xwe dişûyim. Çend cara dişûyî? Pênc cara ji xerî pênc belî 10 cara. Yani pênc cara nimêj dikî? Yani pênc cara nimêj dikim. Hem xanê jî dixwin hem dişe. Pênc caran û pênc cara dişûyî 10 cara rojê 10. Tu ji ku derê yî? Ji ku yî? Ez Dêrikê bi xwe me. Dêrikê? Koçerî? Koçerî? Nala ne koçerim. Ez çiyayî me. Çiyayî. Lê tê ehlê Efrînî. Ehlê ehlê Kobanê. Kobanê me ji Kobanê. Xelkê Kobanê li vir hene? Hene. Ha Kobanê li vir hene. Kobanê hene. Piştre nebêjin xelkê Kobanê ji me aciz nebêjin nebên dil bixwîn te lepik tenê dane xelkê Cizîrê nedane xelkê Kobanê. Ha binêrin dayê xelkê Kobanê. Ez niha li nav kampê bûm xelk hinek gazina dike hinekî nerazî ne weke pêwîst hûn alîkariya wan nakin dixwazim bizanibim we çi tedbîr li hemberî vê vîrosa korona standine weke dezgeha xêrxwazî ya Barzanî û îdareya kampê. ئێمە وەکو دەزگای خێرخوازی بارزانی بە هاوبەشی لەگەڵ حکومەتی هەرێمی کوردستان، پارێزگای هەولێر و UNHCR ئیدارەی ئەو کەمپە دەکەین، کەمپی دارەشەکە. بێگومان لە سەرەتای بڵاوبوونەوەی ئەو ڤایرۆسە یاخود لە سەرەتای ئەوەی کە حکومەتی هەرێمی کوردستان رێکارەکانی. خۆپاراستن لە بڵاوبوونەوەی ڤایرۆسی کۆرۆنای گرتەبەر، ئێمەش وەکو کارگێڕی کەمپ کە بەشێکین لە لە حکومەت، هەڵساین بە ئاگادارکردنەوەی دانیشتوانی کەمپ، رێکخراوەکانی ناو کەمپ، لایەنە حکومییەکانی ناو کەمپ سەبارەت بە رێکارەکانی خۆپاراستن لەو پەتایە. رێکارەکان چین؟ بێگومان کەمپی دارەشەکران لە ڕووی جوگرافییەوە دەکەوێتە سنووری پارێزگای هەولێر و لە ڕووی ئیدارییەوە ڕاستەوخۆ سەر بە پارێزگای هەولێرە. هەر ڕێنماییەک و بڕیارێک کە لە حکومەتی هەرێمی کوردستان جا چ وەزارەتی ناوەخۆ بێ، وەزارەتی تەندروستی بێ، پارێزگای هەولێرە دەرچووبێت، ئێمە لە کەمپ بە هەماهەنگی لەگەڵ هێزە ئەمنییەکانی ناو کەمپ جێبەجێمان کردووە. جا چ لە ڕووی تەوعیە بێتن، ئێمە وەکو دەزگای خێرخوازی بارزانی لە ڕێگەی تیمەکانی هۆشیارکەرەوەی کۆمەڵایەتی، کارگێڕی کەمپ هەڵساینە بە حەملەی تەوعیەکردنی دانیشتوانی ناو کەمپ، جا بەلێ جا لە ڕێی برۆشۆراتە، لە ڕێی سەردانیکردنی ماڵەکان بووە، ئەوانەمان ئەنجام داوە. Nergîle hûn dibînin nergîle dikwere. Nergîle dikanê de ne. Lê kesek kes nergîle li vir dikişîne. Ew me dikişan bes navê ge memnû. Navê derê kes vê nergîlê nakişîne. Navê ge qedexe. Cixareyê jî nakişîne. Min cixare li hinek destê hinek wan de dît lê hewl bidin di vê demê de cixareyê jî nekişînin, nergîlê nekişînin. Zerarê ji ber ku Vîrosa korona bêhtir li nefesê dide, pişikan dide, nefesê xerab dike, nefesê teng dike. Hûn nikarin derkevin derve ne? Na bes yanî ji me re baş e. Mala we ava. Derketina derketina kampê tune? Tune na. Kes derve de nayê cem we jî? Ne ti kes derve tê ne ti kes ji rû ve tê. Tiştekî baş e, tedbîreke baş e. A baş e gelekî baş e. Ne kes diçe ne kes tê. Rast e. Û li vir jî hûn divê xwe biparêzin ji ber ku li vir hejmareke ne kêm e yanî 12 13 hezar. Wisa divê meselen ciyê ku qarbalix hebe neçinê de. Tu çawa xwe ji vê vîrosê diparêzî? Xwazî me destê xwe bişê gelekî xwe xwe nelewtênê xwazî cilê paqij xwe kin xwe neçin nav heriyê nelîzin xwazî elim xwe nêzîkê we nekin dûr kevin ji bo keseke silav elemê neke. Dest nedin hev. Erê. Û dixwazin gelekî em xwe parêzin ji bo vê nexweşiya kolona. Em spas ji bo vê qenatê televîzyonê û her pasê Çi televîzyonê? Televîzyonê Rûdaw. Rûdaw. Hûn hemû li televîzyona Rûdaw temaşe dikin? Her kes temaşe dike. Lê diranê xwe jî bişon. Çend caran destê xwe bişon? Hema Hema çi xwe hema te destê xwe da çi hema dixwazî bişoy. Baş e, aferin. Navê te Yusuf e, çend salî Yusuf? Ez 11. 11 salî. Diçî medresê? Ah. Zîrekî? Ah. Diyar e. Hemû kes zîrek bin medresê de. Bixwazin minê nedane we carekê herin, du cara herin, sê cara herin, deh cara herin. Heqê we ye. Mamoste. Heqê we ye. Hûn ev çi ne? Heqê we ye hûn lepikan bixwazin. Dest Wallah em xwaz nadime. Heqê we ye hûn maskan bixwazin. Heqê we ye hûn meaqiman bixwazin. Ji ber ku saxlemiya canê we ji hemû tiştî muhîmtir e. Yani divê hûn Xwedê nabê mudîra şum cumî. Heqê wan e jî û karê wan e jî ji we re peyda bike. Nexweş kî me Karê heye. hikûmetê çi ye? Karê dezgehê çi ye? Karê encumenê çi ye? Karê me berpirsiyaran çi ye? Xwedê Karê dezgeh mesûlan ew e ku xizmeta we bike. Dezgeh ji me nekirine. Xizmeteke mezin kiriye min dîtiye lê kêmasî hene gerek ji wan bixwazin. Wallah em dixwazin ji wan. Em ê televîzyonê de bêjin yani em van tiştana ve naşêrin. Em naçin mucamela kesekî nakin dilê xelkê em na problema hene mişkile hene em nabêjin tune. Nexweşiyek am Mişkile hene em ê e. Alem bêjin. re bistirîne. Yani wallah azim Gerek em xwe gelek biparêzin. tirsek heye mezin vir. Bi rastî gerek em xwe biparêzin yani. Wallah xwe parêzin. Hûn li mal xwe biparêzin hinek tişt hene bilê. Vîro dermanê vê vîrosê nehatiye dîtin. Na nehatiye dîtin. Dünya hemû mijûl e ku derman bibînê. Lê Kurdistanê hinek tedbîr standin. Tedbîr çi ne? Em niha behs dikin ne? Lepikin, xwe miqate be. Hinek lepik, hinek kemame, hinek muetir meselen ev e, ev tiştan hew. Çawa başî? Tu jî ji Rojavayê? Hemû kesên li vir kam kar dikin ji Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn rojê çend saetan vekirîne? Ez û xortkî tên. Ez saet neh têm heta di du û xort ji çar tê heta neh û nîvê êvar. Hûn kes hûn çi çi dermanî didin xelkê? Piranî xelkê vê kampê vîros mîros vir tune ne? Korona tune. Na bes halîyen xelk tên mueqîmatê ji bo hîmayeta xwe bikin tên lepika tên kemama. Çi mueqem cema hene? Ev mueqem. Aha ev mueqem hene. Ev ê dezenfeksiyon jê re dibêjin. Ev ya ji bo destan e. Herek çi qasî ye? Ev 2000 e ew şeş e. Du yan deh? 10,000 pir e. 2000 jî pir e ev. 2000 ne pir e ji bo xelkê kampê. Belê bes me jî biha kirî li'enno wextê ev ez me çêbû hemû tişt biha bû. Yanî carê ji me re erzan dihat bes ana biha kirî. Baş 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 teqîm bikin baş paqij bikin. Were kemame neman. Kemame ev ji bo te nabe. Her kemameyek ji bo yekî ye. Nabe kes kemameyên kesê din bixin ser rûyê xwe ha. Nabe kes lepikên kesê din bixin destê xwe. Baş e. Wek kî ma? Were tu jî. Were destê xwe paqij kir. Were. Deynin. Na em nave bi dore ve ya em nava Baş. Ve her kes dora xwe bisekine. Her dore ya. Yani ez ma nan heye bir. Na. Na tune ne? Na. û hûn paqijiyê çawa dikin? Tê qet kes tê we kontrol dike paqijiya ber te sihetê vê derê. Sihetê û esayîştê û hemû kes tê. Heta na ji we re sihet çek negotiye her tişt temam. Em gelekî paşpişiyê guhdar in. Hemû bila bikin jî. Mecbûr in. Ez ne şaş bim. Yê ku peran digire gereke bi tenê be. Ez ew peran digire. Binêrin vê derê çawa ye nan yek nan dide ne? Yek nan dide êdin jî pera digirî. Em li Kurdistanê birçî nabin. Na na birçî nabin. Te got çi? Wê feqîr bê nan nîne ye. Nan heye. Binê ê ku bê pere be jî hatin dîsa nan bidin wan. Ê wilo mala we ava golo bê baş e. Kesek kesek hatiye. Kesek hatiye bê pere bûye we nan nedaye wan. Na na çi kesê gi pere tune bin em nan didin wan xêra dê bavê ba camê ra. Yanî ku perê wan tune bin jî. Em wan birê dikin. Dîsa jî bê pere jî em wan birê dikin. Doktor Esad xelkê Başûrê Kurdistanê, Doktor Tariq jî xelkê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Doktor bi kurtî dikarî hinekî behsa tedbîrên ku hûn distînin bikî. Xêr bê Hemberî korona me yanî Belê hemberî korona xêr bê serçava. Em ew ku Mistewsifa me em tabi'ê Wezareta Xwîne û Midûriyeta Hewlêrê bo me hinarin poster nadine belavkira meşweret me danê her nexweşek me tê têre û piştî hingî me joreka bergerbina korona me pêk îne ez bi xwe serokê lijnê me û doktorek û marîzeke me de hene. Xwe nexwest eger her haletekî we me hest pê kir doktorê me hest pê kir Em ê we ezil keyn û xeber bideyne 120 halet tune niha. Hal hemlo heta Baş e tu halet tune bîye. Em ê xeber deyne 122 piştî hingê eger hebît îcarat wisa ne em ê îsafê taybet nêrî bû ew cihê ew me diyar dikin. Doktor Tariq 24 saetan hûn kar dikin? Belê 24 saetan min xizmeta hewlatiyê xwe yê neşteciyê kempê ne. Her xoşbextane heta niha tu kês nehatine tomarkirin. Her guman lêkirawek hebe, her haletek em gumanê lê ser bikin, bêguman em mê jimara 122 lê bidî û li îcraatê pêwîst em ê bînin. Çend ambulansê wan e îsaf? Du ambulansê me hene. Du ambulans. Belê, du ambulansê me muedel vêrê hene hazir in belê. Û derman mistewsif? Dermanê me dermanê me zêde hene baş. Zêde? Zêde ne baş in. Sax derman me kêmasî nîne. Min niha hinek li kampê dîtin dibêjin derman wek derman diçin zêde peyda nabe. Dermanê ez bi xwe agadarî çend cê dê kirim. Wekû cê me ba Kurdistanê bawer bikin lêre hemû dermanek me heye elhamdulillah. Derman zêde ne kêm nîne. Hene heta ez nexweşê emraz mizmîne me hene derman hene kêmasî nîne. Sed dersed hemû ne. Eger neqs bît ê halê hewlê dike. Çend doktor û çend mumerrîde li vir kar dikin? Sê doktor? Pênc doktor me hene li vê resmî. Pênc doktor me hene. Du esnan du diran hene û sê doktorê dikirin û doktor nîs ej me heye ew ver'ekî dikire. Ameliyat li vir tune. Ne ameliyat tune. Ama doktorê me soner ji me heye. Belê îsafat ewlî heye soner. Doktor nîsayî me heye. Doktorê îxsayî dikir me hene. Doktorê esnan ji me hene. Yani baş. Bira xelkê xelkê ew ê Xelkê kampa Dare Şikranê bira piştrast bin yanî li vê derê Dêrezorê Dêrezorê xelka Dêrezorê li vê derê xelkê me Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê Dêrezorê baş nas dikin li cem Sûriyê ji wan re dibêjin Dêrî ne Kurdî fêr bûye? Kurdî tenê Erebî deng dike. Baş e li vir kar. ايه منيح الحمد منيح مو؟ ايه منيح الحمد ايش لله قد صار لك هون ب صار لي شي 7 شهور. هفت مهن في داري دكتورة يا؟ اه دكتورة. خيرات. الله يسلمك. تتعلمي كردي شوي شوي. ايه. هيدي هيدي فيري كردي جدي بقى. زور سپاس کەسێک دخوازێت شتێکی بێژێ دەستی وە ساوە دەبێ خەڵک چ بکە ji bo ku xwe ji vê vîrosê biparêze. Belê wek em dizanin rêga guhastina vê nexweşiyê ji gelekî zû bilav dibe û çênabe gelek qerbarix çêbibe wek çawa cihên qerbarix ji vê yekê em bihêvîne xelkê me ew qerbarixa zêde çêneke bila xas cihên restoranta xwaringeha de wek cihên em bijin berbera de helaqa de ev cihên lê Komcivîn çêdibe, em bihêvîne bikarin dûrî wa ciha bibin wek dî jî em bibêjin cihek wek xestexaneye heger tenê haletekî tewarî be serdana me bibe.